Bînerên hêja li kolan û taxên bajarê Hesekê gemar zêde dibe, metirsî hene ku nexweşiyên laşmanya û kolêra jî derkevin. Şaredarî jî diyar dike ku madeyên sotemeniyê, alav û karkerên paqijiyê kêm in. Rêveberiya Komîteya Paqijiyê ya Şaredariya Gel a Hesekê Cîhan Osman Xelîl di vê derbarê de axivî. Cîhan Xelîl diyar kir ku ji ber madeyên sotemeniyê kêm in, Erebeyên şaredariyê xira dibin, gemar li ser hev kom dibe. Her wiha hejmara karkerên şaredariyê jî kêm e. Cîhan got ku ew hêvî dikin ku gel bi wan re bibin alîkar da ku ev pirsgirêk çareser bibe. Şaredariya gel, komîn û meclisan bi hev re taxên bajar paqij kirin, lê dîsa jî pêdivî pê heye ku em hejmara karkerên paqijiyê zêde bikin û erebeyên nû jî bidin me.